Komkujiya basa janeke ji bîr bûyî. Çardê Gulana 1916 da nêzîkî Silopya di aqara gundê Findiqê de kêleka Xaburê koka heftê sê malbatan hate qelandin. Ji nêzî 307 kesî tenê 37 kes man. Êzdiyên basa qurbaniyên komkujiyekê bûn. Ez dixwazim îro bi serpêhatiya Simoyê Silo bi we re derkevim rêwîtiyekê. Behsa pêşiyên êzdiyên basa bikim, kuştina metranê keldanî adayê şer, fermana filla û komkujiya basa bikim. Simoyê Silo dema komkujiyê de 32 salî ye. Di wê komkujiyê de hemû malbata xwe wenda dike. Êzdiyên basa şetkî ne. Herema basa di nav aqara navçeya dihê de dimîne. Pêşiyên wana ne li basan e, welatê xaltiyan e, herema Xerzan. Mîrza Begê bavê wanî heftemîn û kurê wî ya Tem li welatê Xaldiyan xwedî nav û nîşanin. Tem bavê Elî û Zoro swarê Barîn niha ziyaretgeha herêmê herî mezin ya Şêxevind da radizê. Ji dû Tem Elîyê kurê wî ya ji ber pirsgirêkên nav eşîretê çend salan ji berî serhildana Mîr Bedirxan ji herêma Xerzan bar dike tê cîzira botan. Di xuşkê wî jî pêran e. Şirîn Mîr Bedirxan ra dizewije, Gulê jî bi Salih Beg ra. Elî xwe jî di nav artêşa Mîr de serleşker e. Ji dû Elî her sê kurê wî ya Qaso, Hemîd û Emer jî xaşmêrên mîrektiyê ne. Qaso demekê şûnda ji Cîzrê bar dike tê herêma basa. Herêma basa li wê gavê di bin serweriya Osmanê Emer de ye. Di bin serweriya Osmanê Emer de civaka êzdî, xristiyan û misliman bi hev re wek xuşk û bira dijî. Heya sala 1915. Ji pey 24 Nîsana 1915 dema ku İstenbolê rêber û rewşenbîrên Êrmeniyan tên girtin, di meha Golanê de jî dixwazin Sîrtê metranê keldaniyan adayê şer bigirin. Adayê şer ji destê leşkerên Osmaniyê direve tê xwe davêje berbextê Osmanê Emer. Osmanê Emer wî bi çavdêriya du xaşmêrên êzdî û Êrmenî di herêma Mîlan de vedişêre. Lê leşker komkujiyeke mezin pêktînin di nava keldaniyan de. Heremê adayê şer digerin, 21 Haziranê de wî jî digirin, wî û her xaşmêran bi hovane dikujin. Ji wê şûndatir êdî xwîn nasekine. Osmanê Emer şêniyên Êrmenî û keldaniyan dîne herêma basa di nav êzdiyan de vedişêre. Civaka êzdiya bawer e, zane bext e, yê wana xwedî derkevin. Êzdî wan ji wê dorpeça dojehê de xelas dikin û derdixin. Di sisiya Adara 1916 da dema ku Rûs û Êrmenî bajarê Bitlisê digirin, Osmanî jî li heremên xwe de dikeve dû şopa gelên kêmar. Dema
Osman Amer hajawi bêçê dibe, êzdiyên herema basa re xeberê dişîne. Dibêje fermana filla derketiye, hûn xwe ji cem wan bidin aliyekî. Hûn ki xwe nedin aliyekî, yê we jî bikujin. Dema ku ev xebera reştê Eloyê Qaso li gerê ber zeviyê ye. Simoyê biraziyê wî dişînin dû wî ku bila bê helayê çi xaliyê serê xwe bikin. Ku da herin. Simo diçe ba apê xwe, apjêra dibêje tu vegere gund, ez jî têmê. Simo dema tê dibîne ku gund vala bûye. Ji çî û baniya newala digere û nagere şêniyên gund namîne. Newêre dakeve gundên cîranan jî. Êdî bêçare roja heftan dadkeve gundê Aynê, gundê Kirivan. Ji wan dipirse ew jî dibêjin dona pêr ji vir derbas bûn ber bi mişarê ve çûn. Simoyê Silo hêj gundê Aynêyê îşoyê Hilaneyê file bi tevî kurê xwe û birazî xwe tê li wir. Civaka gundê Aynê wî nas dikin, êrîş dikin digirin. Yê bikuşin. Simo xwe davêje berbextê wan lawa dike. Dibêje ev filê me ne, hûn çi ji wan dixwazin bêgune ne. Îşo xwe jî dibêje bextê we da me. Pişta min û kurê me bidin hev, ez mirina kurê xwe nebînim. Lê civak gudar nake. Wan didin rêzekê û bi derbekê her sêkan dikujin. Simo gund dertê dû Simo dikevin kirîv dibêjin me çe ba me bimîne, ew dibêje na. We pêş çavê min filê me yên bêgune kuştin. Ez we bawer nakim. Derdikeve û diçe. Êzdiyên basa dema digihêjin mişarê leşkerên Osmaniyê pêşiya wana digire. Dema dibînin êzdîne, tivingê wan berhev dikin, dibêjin fermana we derneketiye. Êzdî bi biryarin ber bi şengalê disa rê dikevin. Dema digihên Silopya di aqara gundê Findiqê de ne nêzî cemê Xaburê, alayên eşîran dibîhin ku ev êzdiyên basan e. Herema Osmanê Amertênê êrîş dikin wê derê koka heftê sê malbatan diqelînin. Ji nêzî 307 kesî tenê 37 kes dimîne. Ji wan 37 kesan yek Simoyê Silo ye. Simoyê Silo hemû malbata xwe wenda dike. Helbet jiyan jî berdewam dike. Çend salan şûnda dizewuce, dema zarekî ku rîn ji wan re dibe, navê bavê xwe Siloyê Qasoyê ku di komkujiya basa da hatiye kuştin, dide kurê xwe. Navê kurê wî jî Silo ye. Ev mesela komkujiya basa û serpêhatiya malbatê rehmetî apê Siloyê Simo ji bavê xwe girtibû, kurê xwe re parî vekiribû û gekê Orhan jî ragihand min jî xwast bi we re parî ve bikim ku bila ev jana kambax neyê ji bîr kirin. Ez bi hürmetî bibîrtînim qurbaniyên komkujiyan basa.